Dronên Tirkiyê ku pê Rojavayê Kurdistanê armanc dike, drona Bayrakdar TB2 ye. Ev drona herî pêşketî ya Tirkiyê ye ku pê êrîşan encam dide. Her bi vê dronê jî ev dema heftiyekê ye ku êrîşên xwe li ser Rojavayê Kurdistanê dijwartir kiriye li kêlek topxaneya wê ku çend cihan topbaran jî dike li gel bombebarana bi rêka van dronan. Ev êrîş bi taybetî şeva pêncşemê ser înê gelekî dijwartir bûye. 131 cih û pêgeh li Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rojhilatê Sûriye hatine armanckirin. Di nava van 131 cihan de 21 pêgehên jêrxana aborî û sivîl ji wîstîgehên avê, sûtemenî, her wiha wîstîgehên elektrîkê û bîrên petrolê hatine armanckirin li navçeyên cude cuda. Niha bajar bi bajar em ê behsa wan cihên stratejîk bikin ku hatine armanckirin ku bandoreke rasterast li ser jiyana xelkê li navçeyê kiriye. Em ji bajarê Til Temirê dest pê bikin. Li Til Temir wîstîgeha avê ya gundê Rukba hatiye armanckirin ku di navbera Til Temir û Hesekê de dikeve. Ji bilî wê hejmareke gund hatine bombebarankirin weke gundê Tewîle, gundê Derdara her wiha Til Cuma. Ev sê gund bi dijwarî hatine bombebarankirin. Ji Til Temir em ê berê xwe bidin bajarê Amûdê. Li Amûdê jî çend cih û navend hatine armanckirin. Wistîgehên ku li wê derê hatine armanckirin li bajarê Amûdê wistîgeha elektrîkê ye. Ku ev wistîgeh elektrîkê dide bajarê Dirbêsiyê û ji wê derê elektrîkê dide wistîgeha avê ya Elok li Serê Kaniyê ku di encamê de elektrîk ser wistîgeha Elok hatiye qutkirin û di encamê de av jî ji wistîgeha Elok li ser Temama navçeyê hatiye qutkirin. Ji bilî wê sayloyên genim jî hatine bombebarankirin li gundewarê Amûdê. Gundê Til Hebeş û Bûbê du gundên serekî ne ku li Amûdê gelek caran hatine armanckirin û hatine bombebarankirin. Ev li Amûdê bû. Ji Amûdê em gelekî dûr naçin, em ê çend kîlometran dûr biçin, em ê biçin bajarê Qamişlo. Li Qamişlo jî çend cih hatine armanckirin, ji wan jî du wistîgehên elektrîkê li bajarê Qamişlo hatine armanckirin. Embareke pîşesaziyê her li Qamişloyê li gel pêgeheke avahîsaziyê hatiye armanckirin, wekî din jî kargeha bûzê ya Qeşayê li derdora gundê Girbawî hatiye armanckirin û gundê Til Xatûnê jî hatiye bombebarankirin. Ev li Qamişlo bû. Ji Qamişlo em ê berê xwe bidin bajarê Tirbesipiyê. Li Tirbesipiyê herî zêde zeviyên petrolê hatine armanckirin weke zeviyên petrolê yên gundê Mizgeftê, her wiha Girdahol, Eleqosê li gel wîstîgeha Sêgirga hatiye armanckir û ya Seîda hatiye armanckir û Ziraba û zeviya El Oda ya petrolê yek ji wan zeviyan e ku hatiye bombebarankirin. Çend avahiyên pîşesaziya petrolê û wîstîgeha elektrîkê li Tirbesipiyê û gundewarê wê hatine bombebarankirin. Ji Tirbesipiyê me berê xwe bidin Dêrika Hemko. Li herêma Dêrikê jî bi heman awayî êrîşên Tirkiyê her berdewam bû. Yek ji wan cihan ku hatiye armanckirin Bendava Çilaxe ye. Bendava Çilaxe bi teqîna wê ziyaneke mezin gihandiye wê navçeyê ji ber ku av ji wê derê diçû bo çend gund û navçeyan bi taybetî jî ji bo çandiniyê dihat bikaranîn. Ciheke din ku hatiye armanckirin Wîstîgeha Gaz û Elektrîkê ya Swêdiyê ku wîstîgeheke serekî ye ya dabînkirina gazê bo temamê navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê her wiha ji wê wîstîgehê elektrîk bo çend bajaran weke Qamişlo, Dêrik, Çilaxe dihate dabînkirin. Bi armanckirina vê wîstîgehê ziyaneke zêde niha gehiştiye navçeyê, bajarê Qamişlo bê elektrîk e û krîza gazê hêdî hêdî li nava bazaran niha peyda dibe. Her wiha nexweşxaneya Covid 19 li gundê Girêvra hatiye armanckirin her li herêma Dêrikê. Ev li Dêrikê bû. Ji Dêrikê em ê berê xwe bidin bajarê Hesekê. Li bajarê Hesekê çend cih hatine armanckirin weke kargeha Qûmê li gundê Mişêrfê yek ji wan cihên ku destpêkê hate armanckirin. Her wiha kampa Waşokanî ya koçberên Serêkaniyê yek ji wan ciha bû ku hate armanckirin du sê caran li ser hev dronên Tirkiyê ew cih armanc kiriye. Ji bilî wê wistîgeha avê ya Himê jî li bakurê Hesekê hatiye armanckirin. Wistîgeha elektrîkê ya bendava rojavayê Hesekê hatiye bombebarankirin di demekê de ku em dizanin herî zêde krîza avê li bajarê Hesekê dijwar e. Ev dema çend salan e ku xelkê wî bajarî ji ber krîza avê û elektrîkê dinalînin. Piştî van êrîşan rewşa xelkê li Hesekê gelekî zehmetir û dijwartir bûye. Ji Hesekê em ê ji navçeya Cizîrê êdî derkevin û em ê berê xwe bidin bajarê Kobanê. Bi taybetî li Kobanê girê Miştenûrê hatiye bombebarankirin li gel kargeha Çiminto li gundewarê Kobanê û gundê Umilxêr jî li gundewarê Kobanê hate bombebarankirin. Lê li wê derê elektrîk heye, piçekî ji aliyê xizmetguzarî rewşa wê ji navçeya Cizîrê baştir e. Ji Kobanê em ê berê xwe bidin navçeya Eyn Îsayê. Li wê derê jî bombebaran û topbaran hebû. Hejmareke sayloyên dexlûdanan li Eyn Îsa û gundewarê wê hene. Ew jî bûne armanca dronên Tirkiye û topxaneya wê. Her wiha hawizên avê jî hatine armanckirin, bi taybetî li gundê Fatsa li wê derê hawzê avê hatiye bombebarankirin li gel wistîgeheke elektrîkê her li sînorê Eyn Îsayê bûye armanca êrîşên Tirkiyê. Ji bilî wê topbarankirina artêşa Tirkiyê li gundewarê Eyn Îsa, Minbic û herêma Şehbayê heta îro jî berdewam kiriye.